Tirkiye tiştekî dî dike mezin dijî Kurda û hereka netewî a di bin serokiya PKKê de dimeşe. Pir şerekî qirêj dijwar divekîne. Siyaseta Tirkiye li ser Kurda ne niha di tarîxa xwe de siyaseteke qirkirinê, siyaseteke jenosîd e. Çawa gelê Grek, gelê Asûrî, gelê Ermenî qir kirin, niha jî Tirkiye dixwaze dawiyê, em negihîştine hîn 2000 yê, dixwaze Kurda jî qir bike. Siyaseteke jenosîdî Kurda rake ji axa Kurdistanê. Va ji bo Tirkiye pir girîng e, eger vê mesele vî şeklî hal bike, Rojhilata Navîn de dibe qeweta he yekemîn û riya Kafkasya jê re vedibe heta dawiyê, riya Asya Navîn jê re heta dawiyê vedibe. Ji bo vê dixwaze hereka netewî di bin serokiya PKK'ê de a dimeşe bi çi şeklî ve dibe îtîfaqa xwe dawiyê a bi Îsraîl û Amerîka û piştre jî NATO heye bi destî wan e dixwaze biqedîne. Hîn serokiya PKK NATO û Rûsya pir di vir de tedbîrek distîne. Ev kompla li serî Sûriyê qasî pêk bîne. Di Sûriyê de wexta got serokî di Sûriyê ye dixwestin serok Apo digotin lazim e bi şer rabibe. Rastî qerareke ser dawî di vê qerarê de tasfiyebûna serokiyê PKK Apo û serokiya wê a Sûriyê berteraf dibe. Tabî rê jê re vedibe heta Rojhilata Navîn tev dikeve. Ev şerê di hundirê Iraqê de kirî ji vê şerê hîn mezintir va şera dixwastin bi ser ketane. Ema ji bo vê lazim e destpêkê Apo tasfiye bibe. Tasfiyebûna Apo aslinde planeka du sal in çêbûyê. Va plana di 96 a şûn de çêbû. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş û derin hêja îro 29 Gulanê 2024 çarşeme. Li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 em ê nûçeyê vê dawê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Gudanê jan li Xîzanê tevgera leşkerî ya dagirkeriya Tirk dest pê kir du gundî hatin binçavkirin. Hat zanîn dewleta Tirk a dagirker li bejahiya gundê Tasuhê yê Xîzana Bedlîsê dest bi operasyona dagirkeriyê kiriye. Tevgera leşkerî 28 Gulanê Şeva Sêşemê dest pê kir. Çavkaniyên xwecihî dibêjin gelek leşker û cerdewan tevli operasyonê bûne. Li gor agahiyan di dema operasyonê de Secaattin Karabaş yê 76 salî û Şeref Yilmaz yê 75 salî hatine binçavkirin. Malbata Weysî Aktaş yê li Îmrali tê ragirtin serî li IHD û OHD'ê da. Li Girtîgeha Girava Îmrali 37 meh in agahî ji Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din ên li cem wî Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş nayê girtin. Weysî Aktaş 28 Nîsana 2024 an cezayê xwe yê sîh salan qedand. Berdana wî ji aliyê Desteya Îdare û Çavdêriya Girtîgehê ve ji bo salekê hate taloqkirin. Buroya Hiqûqa Asrinê serî li Dadgeha Înfazê ya Bursayê da. Dadgehê di duyê Gulanê de serlêdana Buroya Hiqûqê red kir û parêzeran li ser vê yekê serî li Yekemîn Dadgeha Cezayê Giran ya Bursa da. Dadgehê ev serlêdan jî red kir. Xwişkên Weysî Aktaş, Sabîha Aslan û Melîha Çetîn ji parêzerên Buroya Hiqûqa ya Asrinê Mazlûm Dînç û Suzan Akîpa Ji bo piştevaniya hiqûqî serî li Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD û Komeleya Mafê Mirovan IHD şaxên Amedê dan. Malbatê destnîşan kir ku rewşa agahînegirtina ji Îmrali gumanên wan zêde dike, diyar kir ku li Îmraliyê hiqûq tune tê hesibandin û xwest li dijî vê bêhiqûqiyê di hewldan bên kirin. Rêveberên OHD û Serokê IHD Amedê jî destnîşan kirin ku ji bo dawî li tecrîdê bê ew ê têkoşîna xwe bidomînin. Mustafa Karasu got di serî de ciwan û jin divê her kes xwedî li berxwedana zindanan derkeve. Endamê Konseya Rêveber a KCK Mustafa Karasu di hevpeyvîna li gel ANF çalakiyan girtiyan, malbatên girtiyan û berxwedana gerîla jî bi berfirehî nirxand. Zindan her tim ji bo pêşvebirina têkoşîna azadiya ya gelê Kurd bi roleke girîng rabûne. Bi dirûşma Hûn nikarin roja me tarî bikin li dijî kompleyê rabûn, bedena xwe dan ber agir pîvan diyar kirin. Pêwîst e xwedîderketina zindanan a li Rêbertî divê ji her kesî re bibe mînak. Zindan heta niha xwedî li Rêbertî derket. Lê helwesta dawî û şêweyê çalakiyê di xeta xwedîderketina li Rêbertî de helwesta herî rast e. Xeta sekna rast jî ev e. Gotina Rêberê me çawa dijî em ê jî bi wî rengî bijîn ne tenê şêweyekê çalakiyê ye, sekneke îdeolojîk û polîtîk e. Ji sedema qutbûna navbera zindanan û têkoşîna li derve her tim meylên şaş rû didin. Li ser şerê taybet ê dewleta Tirk û girîngiya xwedîderketina li zindanan, Mustafa Karasu vê nirxandinê kir, Hevdîtinên li zindanan û axaftinên bi telefonê ji aliyekê ve bûn amûrê şerê taybet û rêbaza şerê taybet. Axaftina bi telefonê ne weke mafeke didin kirin. Lewma jiyana bi rengê Rêber Apo çalakiyeke bi vê rêbazê helwesteke li dijî şerê taybet a li zindanan e. Ev berxwedana li zindanan wê gelek tiştan bi girtiyan bide qezanckirin. Wê hîn baştir bê fêmkirin Rêber Apo her tim keseyeteke çalakê û rêxistinî ye. Yê vê sekna Rêber Apo fêm dikin dibin mîlîtanên mezin û şervanên azadiyê. Ne rast e, xwedîderketina li berxwedana zindanan, têkoşîna azadiyê ya Rêber Apo tenê li ser milê girtiyan bê hiştin. Di serî de jin û ciwan, divê gelê me û hêzên demokrasiyê tevî vê berxwedanê bibin. Mustafa Karasu da zanîn girtiyên li zindanan, Di asta herî jor de rûmeta Kurdan temsîl dikin û wiha domand, Divê Kurd hemû bi wan serbilind bin. Tevî 30 salan, 35 salan li zindanê dimînin jî xwedî li gelê xwe, xwedî li têkoşîna azadiyê derdikevin. Yên cezeyên wan diqedin jî nayên berdan. Em bi van mirovên xwe serbilind bin. Berxwedêrên li zindanan û yên têne berdan mirovên zana ne. Pêwîst e xwedî li wan derkevin, rê ji wan re were nîşandan. Eger ew di şert û mercên zehmet de li ber xwe didin, divê gelê Kurd jî xwedî li berxwedana wan derkeve û têkoşîna azadî ya Rêber Apo xurt bike. Green Xwêpox got dewleta Tirk kîmyewiyê bi kar tîne û cîhan berê xwe dide aliyekî din. Rojnameya jîngehparêz Green Xwêpox ît ku li Îtalya ji hêmanên ekonomiya ekolojîk îlham werdigire û weşanê dike, Cih da êrîşên kîmyewî yên ku dewleta Tirk li hember gerîla bi kar tîne. Di nûçeya bi îmzeya Umberto Mazzantini ya li ser malpera Greenxwepox noqte it de qala êrîşên kîmyewî yên dewleta Tirk û bêdengiya navnetewî ya li hemberî vê yekê hat kirin. Rojnameya Greenxweportit li Îtalyayê hem wekî çap hem jî online weşanê dike û li Îtalyayê Mînaka yekem e, malpera Greenxwepox it ji sala 2011 ve bi versiyona jîngehparêzî ya rojnameya La Repubblica re hevkariyê dike û bi hev re hatine girêdan. Di nûçeya malperê de ev sernav heye, Artêşa Tirk bi çekên qedexekirî û bombeyên qirêj bombe li gerîlayên Kurd dibarîne. Mîna li Ukrayna û Xezayê lê cîhan berê xwe dide aliyekî din. Umberto Mazzantini bi kurtasî wiha qala durûtî û sûcên dewleta Tirk dike. Şerê li Ukrayna û Filîstînê ji bo welatên cuda ji derveyê eleqeya raya giştî şerên xwe yên qirêj bimeşînin, Firsetên cuda pêşkêş dike. Tirkiye ku welatekî NATO'yê ye di navbera Rûsya û Ukraynayê de navbênkariyê dike. Qirkirin û bombebarana derqanûnî ya ku îsal li Xezayê pêk tîne şermezar dike. Lê dema mijar dibe gelê Kurd tam berovajî vê yekê dike. Li welatê xwe zilmê li wan dike û digire. Li Sûriye û Iraqê êrîş dike, dagir dike, bombebaran dike û dikuje. Bi heman çekên qedexekirî yên ku kesên din li dijî gelên din bi kar tîne, êrîş dike û dibêje ku ew rêz nîşanî mafê kesên din dide ku bi xwe qedera xwe diyar bikin. Maznatinî balê dikişîne ser dîmenên ku Yêja Starê roja 27 Gulanê têkildarî teqemenî û kîmyewî yên ku li dijî gerîla hatine bikaranîn. Dibêje li Xeza û Ukraynayê mirov dimirin lê me Kurd çi zû ji bîr kirin ku bi dehan sal in li ser navê azadiyê tên kuştin ku gelên din jî bi heman rengî ji bo vê azadiyê dimirin. Ya ku welatê hevalbendê me bi çekên kîmyewî jehr daye azadiya me bi xwe ye. Bi baweriya ku em ê ji nedîtî ve bên wê bê ceza bêhiştin û em ê bêhna kîmyewî ya şerê dagirkeriyê û îmhayê nekin vê yekê dikin. Pêşniyarqanûna bila cezayê muebeta girankirî bê rakirin dan meclîsê. Serokwekîlên Koma dem Partî Gulîstan Qiliç Qoçît û Sezayî Temellî ji bo rakirina cezayê muebeta giran ku girtî heta dawiya emrê xwe di girtîgehê de dimînin pêşniyarqanûn da Serokatiya Meclîsê. Di pêşniyarqanûnê de hat diyarkirin ku xala di dema vî cezayî de bi tu awayî navber nayê dayîn dike ku girtiyên nexweş neyên tedawîkirin û rê li ber mirina wan vedike. Hat diyarkirin ku cezayê muebeta girankirî di sala 2001 de li şûna cezayê îdamê hatiye sazkirin. Hat gotin bi vî cezayê re girtî heta mirinê di hicreya yek kesî de tên girtin û ev yek wekî cezayê dermirovî hate nirxandin. Her wiha biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropa ya ku cezayê muebeta giran a bi mafê berdana bi şert wekî binpêkirina mafê hêviyê dinirxîne, Hate bibîrxistin hat gotin ku yek ji van biryaran jî DMME'yê di 18 Adara 2004 dan de ji bo Rêber Abdullah Ocalan dabû. Serokwekîlan got ku DMME'yê ji bo cezayê muebeta girankirî pêşniyar ji Tirkiyê re kiriye ku mekanîzmayeke ku rê dide tehliyeyê were avakirin. Bila cezayê muebeta girankirî bê rakirin. Di dawiya pêşniyarkanûnê de jî hat xwestin ku cezayê muebeta girankirî bi temamî ji meriyetê were rakirin. Çarenûsa Kurdên ji aliyê Îranê ve tên binçavkirin nayê zanîn. Tora Mafê Mirovan ya Kurdistanê ragihand ku di nava du hefteyan de li Bokan û Merîwanê çar welatiyên Kurd hatine binçavkirin, li heya niha jî aqûbeta wan nayê zanîn. Hêjayê gotinê ye Îranê di 23 Gulanê de jî li Pîranşarê sê welatiyên Kurd binçav kirin û hîn jî aqûbeta wan nayê zanîn. Li Balekayetiyê kevneşopiya Hespê Resen ê Kurdî ji nû ve tê vejandin tevî ku ji ber pêşketinên pîşesazî û teknolojiyê gelek amûrên veguhestinê derketin holê û şûna hêstir, ker, hiştir, hesp û mehînan girtine jî Di van salên dawî de ciwanên devera Balekayetî berê xwe didin hespan ji bo kar û siwarbûnê. Ev dike sedem ku hespê kurdî careke din vegere çiyayên Kurdistanê. Erdnîgariya Balekayetiyê ku ji herêmeke dijwar û asêya çiyayî pêk tê di salên berê de tenê hesp û ker ji bo veguhestinê hebûn. Siwarbûna hespan bûbû çandek lê kevneşopî her ku diçû winda dibû. Niha ciwan kevneşopiya resen ya siwarbûna hespan ji nû ve zindî dikin. Yek ji siwarhezên hespan Rêkar Ezîz û Yusuf Aras hîne salî di li devera Balekayetê ya herêma Soran weke siwarê herî biçûk tê nasîn hestên xwe vegotin. Hespeke min navî Sultan e. Reselekî Kurdî ye. Babî êsta li Êran e û dayikî êsta li Silêmanî ye. Her du hem dayikî hem babî resenî Kurdî ye. Hespeke ji xwe resenî Kurdî ye. گیان من ناوم یوسف ئارازە وەکو بچوکترین ئەسپ سواری باڵەکایەتی ئەگەر تو ئەسپت هەبوو دەبی زۆر زۆر جوان بیت تەعلیم بی نەک بچی ئەسپەکی بکڕی تەعلیم نەبیت و غار نەدا و سیباقی نەبیت بە کەلک نایە وەسپان یانی. ئەسپەکەم ئەسپەکی کوردیە تەمەنی 60 ساڵە هیوادارم ئەسپ سوار ئەسپێکی کوردی بکڕن یەعنی ئەسپێ ئەسپی کوردی یەعنی بەخوای لۆ ئێرە زۆر چاکە لۆ ناو بەرد و ئەو شتانە یەعنی ئەسپی کوردی گوێی لێ نییە. ڕۆژانە دەگەڵ باوم ئەچم ڕاهێنان و تەعلیم و ئەو شتانە پێ ئەکەم گەرمی ئەکەم و بی لۆ فستیڤاڵەکەی گەرم بیت زۆر جوان بڕوات. Li Almanyayê Festîvala Wêjeya Kurdî dest pê dike. Festîval bi dirûşma Dengê min tê te di navbera 29 Gulanê di duyê Hezîranê de li Literaturhaus ya Berlînê tê lidarxistin. Hauptstadt Kulturfond û Literaturhaus Berlin piştgiriya vê festîvalê dikin. Festîvala bi hevkariya romannûsa Kurd a Alman Belîban Zûs Sotelberg û akademîsyenê Kurd Dawîd Yesçîlmen ve tê organîzekirin û ê pênc rojan bidome. Di festîvalê de li ser wêjeya Kurdî ya Surgunê, pirsgirêkên Kurdan ên li Almanya û seranserê Ewropa, xwendina berheman ji devê nivîskaran, Helbest, dengbêjî û gelek xebatên din wê werin pêşkêşkirin. Her wiha fuara pirtûkan, nîşandana fîlman, pêşangeh, bernameyên ji bo zarokan û konser jî di bernameya festîvalê de hene. Mêvan dikarin di navbera 29 Gulanê ango îro heta di duyê Hezîranê festîvalê li ser YouTubeê jî bişopînin. Me nûçeyên saet 15 pêşkêş kirin. Bimînin di xweşiyê de. Dengê gel, dengê her çarparçeyê Kurdistanê.